Pêka çavkaniyên deverê, çend dadwer û personelên leşkerî li dadgeha Zahedanê ji aliyê koma çekdar a Ceyş el-Adl ve hatin kuştin. Lê rejîmê heta niha mirina heşt kesan û birîndarbûna 43 kesan ragihandiye. Li gor çavkanên han, operasyona şervanên azadiyê yên Ceyş el-Adl a Belûçistanê, Artêşa Dadê ya Bilistanê wiha bû. Ew dikevin hundirê dadgehê, hemû kirêgir û îşkencekaran bêbandor dikin û dûre derdikevin. Piştre dema ku efser tên ku bibînin ka çi bûye, dîsa bi hawanan êrîşî wan dikin.